Ez dixwazim du sê tiştê giring bêjim û berê jî min li vê televîzyona bi te re ev axivîn. Yek jê me me tim got Amerîka berjewendiyê xwe bi Tirkiyê re nade pkk û PYD'ê. Ev nîqaş tê di navê yanî. Belê. Û û Amerîka eşkerî dibêje û digot pêwendiyê me bi pkk re, bi QSD'ê re, PYD'ê re lê netîce pkk yî yanî. Pêwendînê eskerî ne tişkî siyasî tune. Û deh cara jî qiyadatê PYD'ê xwestin herin Amerîka vîza nedan wan yanî. Û têkeliyek siyasî jî bi wan re nekirin û rokê jî Emerîkî rûneniştin bi qiyada siyasî pkk û PYD'ê re. Ne bes wilo, di wê fetrê de jî sê qiyadiyê IOE asasî nid pkk de ew tumabar kirin û 12 melyon jî serê wan xwest. Bilmuqabil PYD çi kir? PYD eşkerî got muzahere çêkirin Sêmalka got ê me Qendîl merceiya me yê. Belê. Rahişt sûretê Cemîl Bayek û Qereyelan û rakirin gotin evana qiyadê me ne em şermeza dikin. Ê din serokê wan Cemîl Bayik di Washington Post nivîsand ku ku bixwazin çareseriyekê ji Rojava re bibînin divê me bibînin. Yanî em xwediyê meselê ne. Ev heya giş Tirkî jê fêde kir û kirin dokument û dan ber Amerîka. Tu dibê PYD ne pkk yî, kerem kê te Ev her sê nuqatana di zerfê mehekê de çêbûn. Ev îzen şerê pkk yê hat cem me, ez jî bi hevala re dibêjim pkk gerek şerê xwe naniya, barê me giran e 30 milyon Kurd li Tirkiyê heye. Baş e birêz Fuad, ev siyaseta PYD, PYD û pkk ye ev e ku tu behs dikî. Bêhêl ez her sê xalê xwe bêjim, recaen. Heke min qut bike ez ê derkevim. Kerem ka, kerem ka. Ya duda, Serê 99% Kurdê me ne vê êrîşê re ne. Serê 99% belkî hinek hebin tayîd bikin em bêjin îro beyana a teyar musteqilîn li Kurd derket tayîd dikin lê reqemek gelekî mutewade. Meclis Wetenî Kurdî ji roja roj dê Istinkar dike ev êrîş a li Efrînê belkî 11 beyan derxistin û anha jî do pêr beyanek derxistin. Ev tên dixin sukura Meclis Wetenî ke enno ew giş sebebê newlû. Ya sisiya do û giş we tekîd kir bi nav bi erqam giwan ji bajarê Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê wan gule berdidan. Ê berî ê ewil ştexilî ew hevala navî ez ne hezir bûm. Eşkerî Niha jî ew nûçe ji te re piştrast dikim birêz Fuad. Niha jî ew nûçe ji te re piştrast dikim. Li gorî nûçegihanê me ku ji me re gotine. Erê ha. Baş e. Tu dixwazi wek textît eskerî tê cebha şer fire bikî bo bar te bar ser te giran be. Ma tê çir ji bajar ra bavê. Ma tê çir ji gunda bavê. Herê ciyê gi tu karibi miletê xwe biparêzi. Ya çara, madem gi tu dixwazi şer fire biki, tu çir ji Qendîlê fire naki, şer ne xwe hekarê di sînorê te de yî. Tu çir ji wê de dest pê naki, tu çir şer li Kurdistana Tirkî tu venaki û tu li Qendîlê yî û tu mewcûd û qiyade giş mewcûd e. Ya din milyonek dengê te li Istenbolê hene. Çir 10,000 dana kev muzahara şermezana ki vî şerî. Ya din Carbekir 100,000 insan derket ji bo İsraîl Xeza dixist. Çir îro em du Carbekiriya nabînin gi şermeza bikin vî şerî. Û ji bo Amerîka sefareta xwe biv Qudsê dîsa 100,000 Carbekiriyê te derketin. Çir îro em kesî nabînin. Kir em xwe bi tenê dibînin û te em kirine ardû ji xwe re. 67 berlemaniyê te dibin quba berlemana Erdogan de ne a Tirkî de ne tu dibê bera enkesê ji îtîlafê derkeve. Gelo kîja giran e? 67 berlemaniyê hevalê te bi telîfonekê tu karî gişa bê em ê îstîqalê xwe bidin heke ev şer çî bibe. Wela enkesê di îtîlafê de îtîlaf ne li ber tişkî ye. Biryar a Tirkiyê, biryar tefahuma Amerîka û Tirkî û Rûsyayê û Amerîka û Rûsya bera em vêya jî xwe zanibin li ser çi îtîfaq bibin îro di dinyê de. Ew biryarê bimeşê. Ji bo çi tu li miletê me wilo dikî ya Cemîl Bayik ya Qendîl? Em hêvî dikin, em reca dikin saha xwe têt karê xwe bike. Berlemaniyê te hene. Tu kari dîmoqratiyên jî kar bik û tu kari bi seleh jî kar bik. Te çi bela xwe tu ji vî miletî vekiriye? Tev de em sê melyon in û wek dibê wek hêka qitkê em li erdê ne. Baş ê, yanî cem te çaye asê hene 4000 kîlometr bilind e. Cem te dahl û bexçe û giş heye hemî ê muqawime heye. Te dev ji gişî berda 250,000 kîlometr murebbe e Kurdistana Tirkî. Te dev ji gişî berda te bela xwe anî nav me. Bela xwe veke. Tu anha biryarekê bêjî ji Serok Mesûd re û ji Amerîka re bêje ez ê kadirê xwe yî Sûrî gişa bikişînim Qendîl bera mecalê bidin min û ya Serok Mesûd tu mukelef î çareseriya vê ya bike. Em û PYDê xwe xelkê Sûrî em ahlê hev in, em mervê hev in, em nasê hev in, em cîranê hevdû ne, em ê ji xwe re li hevdû bikin. Vê zerî'ê ji destê Tirka derxe. Tirk divê ez ne dijminê Kurda me her ro di îlamê xwe dibêje û ne dijminê Aşûriya me û ne dijminê Tirkimanê û ne dijminê Ereba. Ê min dijminekî me heyî pkk yî. Tu xwe bide alîkî em ê vê zerî'ê derxin wê çaxê tê bibîne. 7,200,000 dengê Kurdê Tirkî çûn ji Erdogan re. 14 wîlayet destê te de bûn ma 5 wîlayet ê di giş çûn ji Erdogan re. Tu çi bela xwe tu ji me venake. Tu karî bi wê dera karekî bike em ê destê te maçî kin. Em reca dikin miletê me di nav nigar de re. Tu muqaweme tune, tu imkaniyatê me tune, tu nikare li himber cêşekê bisekine. Wek anha ê ewil got ku te nîzam di heleqak zeîf de bû, te nik te te hat li me dixist û tu li kêleka me nesekinî. Îro tu dixwazî berê me yala berxwedana serdemê tê berê me bide cêşa Tirkî. Em nikarin û ne tu karê. Do bû Îlham Ehmed berî 10 riya got, got em xelitîn di Efrînê de. Gerek me bi çareseriyek siyasî kiriba, gerek me şer nekira, em ne barê cêşa Tirkî bûn. Başê, te Efrîn giş bi derda, piştî du sala tê bê îtîzar bike lêborînê dixwaz. Teyb ka Efrîn bi ku diçû û di kîja qamûsê de ev ev îtîzara te em ê serf bikin yanî. Baş e birêz Fuad, birêz Fuad pirsek di vir de heye. Kerem ke, min xelas kir te. 3700 xort te di Efrînê danî û ana tu dibê wele bibûrîn wele em şaş Niha pêşveçûnin rojhilatê Çemê Feratê birêz Fuad. Ne heman pêşveçûnê Efrînê ne û heman siyaset e û heman çawaniya şer e ku dike destpêkê de bajar werine wêrankirin, werine valekirin, piştre xwe vekişînê. Heman sinyarû em karin bêjin. Eyn anha mixabin mixabin yanî bi husn niyê em bifesirînin ew bi sû niyê bifesirînin netîcê xeletek karisiyê miletê me yê bi çolê kevî yanî û em razî bin razî nebin Sûrî bûye sahak sîraê di nabêna dewletê mezin de û wa di Fîsbokê de me nivîsand cerîdeyê derket Sûrî sahet sîra îqlîmî we dewlî ne nîzam li ber tişkî yê û tu dibê ez ê herim nîzam ma nîzam karibê û ne muarede li ber tişkî yê û ne tu li ber tişkî yê ya pkk yanî giş bûne destikê xeyrî xwe sewaen cêş el hur be ew fesailê eskerî bin ew nîzam be ew tu be her yek hûn bi hin kav hatine girêdan bela em heqîqetê bêjin Hêvî heyî milet biparêz. Em hêvî dikin miletê me dav digar li serê Efrînê hat, serê bajarê din neyê. Wilo nabe. Miletê xwe biherikîn li Tirkî. Em bibihîzin bera 100,000 insan li Stenbolê derkev. Ez zanim ez li Stenbolê bûm. Wexta întîxabata zêdeyî milyonek dengê te hebû. Berlemaniyê te 67 bela anha îstîqalê xwe bidin. Wê çaxê ji me re bêj wa berlemaniyê me îstîqalê xwe dan kerem ku hûn jî îstîqalê xwe ji îtîlafê bidin. Bê qirka me bigirin ke nû Giş di sukura Meclis Wetenî Kurdî de ye. Weke eno anha em ji îtîlafê xwe bicemidînin ew ê mişkîle safî bibin. Ne wilo yî, ne wilo yî. Te heya îro te berê xwe dayî me. Te dev ji Efrînê gişî berda û dev ji miletê Efrînê berda, te raşt Ebdirehman Apo te bi xwe re anî Qamişlî. Gelo ev kurdayetî bû yanî te kirî? Em hêvî dikin ya cema'a miletê me di nav niga de re. Em ê bên pirsa te yî din. Bi seraha em nikarin tişkî bikin. Em hatine tazîkirin ev hey sal. Em hatine rewisandin ev hey sal. Em nikarin tişkî bikin ji miletê xwe re. Em jî bûne milet. Tiştê heye em dengê xwe bigihînin quwa dewlî. Em dengê xwe digihînin muarada Sûrî. Em dengê xwe digihînin Umem Mittehîda. Em dengê xwe digihînin hemî hêzê dengê me digihê, em dibêjin divê ev şer bê sekinandin û helek siyasî bê danîn. Ji vêya pê ve tune. Sewa em mehek dibe, ew du mehê dibe şerê bê sekinandin lê piştî wêran kirin. Baş e birêz Fuad. Wêran bibe bera şer bê sekinandin lê helek siyasî. Helek siyasî pkk îlan bik bê min dev ji Sûrî berda û ya Serok Mesûd kerem ke ji min re ji miletê Sûrî çareseriyekê bike. Îro ne serok be kesek nikare tedexulekê bike. Serok Kobaniyê înqaz kir. Mixabin qelenê ke Serok Kobaniyê înqaz kir, hûn zanin bê çawa sûretê Serok muzaherata li şarê Dirbêsiyê û Girkê Legê dimeşe. Baş e birêz Fuad, ez dixwazim çikî behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê bikim. Pêşveçûn niha li ser erdê bi taybetî ku PYD ew bere zêde kirine. Ji aliyê Rojavayê Kurdistanê xalên reşkiriyên Tirkiye dike armanc Dêrikê, Amûdê, Serêkaniyê, Dirbê, Serêkaniyê wa şer têde tê kirin. Dirbêsiyê, Qamişlo, tevaya gundên sinûrî. Ev sînaryoyê şer, ez dixwazim şirovekê ji vê re bike û Tirkiye wan deran dike armanc. Mebest jê çi ye? Çi şiroveyek jê re tê kirin? Ev çi wateyekê dê ev berferehkirina bereyan ji aliyê PYDê ve? Li gor malûmatê ge tesrîb dibin bi çûçik yanî tesrîb dibin tefahumat Tirka û Amerîka ge in û şer ewê serê Kanîye heya Tel Abyadê bi. Ev mintîqe piraniya wan ereb e heta xerbî serê Kanîyê ji Tel Halaf û û ber bi Tel Abyad de ne bajarê serê Kanîyê jî û ewê bimeşin heya riya dewlî û heyayê Qereqozata ji bo ge Kobanîyê têxin hîsarê û ji bo Menbicê jî têxin hîsarê peyede wan di wir de nema karibin tewasel xwe bibin. Ev muxetet bû. Tê baş e tê çi rabi gula bavê ji Dirbêsiyê û ji Amûdê wan. Madem ki tê cebhê fire bike, li Hekariyê û Şernexê fire bike û tu li wê de xurt î û tu û çayê asên e. Çîrok ev e. Ev ma bes jê Yanî tê pirsê ez naxwazim bêjim wela bi rengekî muteemid dixwaze ev milet penaber bibe. Lê şermekê ku tu xwe nav miletê sivîl de tu xwe vedişêrê ji bo bembe bên. Do bû li Til Abyadê hevalekî me û jina xwe bembe hat ser xaniyê wan hevalê me Hemed Qado bavê Sozdar rehma Xwedê lê bû li ê we jî bê ew û jina xwe herdu jî di bin qezîfê de hatin kuştin. Başê tu çi dikî li van dera? Tu çi dikî tê ka bike her cebehata her rej mir Şernexê Wanê Hekarê vekê cebhê. Baş. Ev şaşiyek dîrokî ye û ew tehemula mesûliyetê dikin nikarin xwe ji mesûliyetê bidin alî. Ene kesê tiştê jê tê dike. Mayî ji xeyrî mewaqifê siyasî û dengê xwe bigihîn alemê tiştekî di destê wê tune ye. Birêz Fuad. Ya herî girîng di dema niha de ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê derbider bûne, hatine kuştin, bajarê wan vale bûne. Niha çi pêwîst e çi were kirin, çi çareserî heye da ku rêgirî li derbideriyê were kirin, operasyon were sekinandin, Kurd navçeyê xwe bernedin. Pêwîst e çi were kirin aliyên Kurdî li ser astê navxweyî, herêmî, navdewletî. Çareseriya herî bilez ji bo rewşa niha çi ye? Dixwazim yanî tiştekî bêjim di vî warî de. Belê. Yanî bang ji PYD'ê re tu fêde tune yî yanî. Di baweriya min de PYD jî wek me bûyî belengaz yanî ew jî îca ketî şerekî û di hundirê xwe de ne bawer e lê biryar wilo yî. Ji ber vê yekê jî em banga xwe divê em eşkerî bigihînin pkk, bikîn Cemîl Bayek, Murad Qeleyelan, Besê yê ê din in. Ev qiyada gi îro li wê dera îro Wêrankirina miletê Kurd destê we de yî û jiyanbûna miletê Kurdistana Sûrî destê we de yî. Em hêvî dikin biryarek mêranî bistînin. We berê jî gelek tiştê wilo we ava kirin, we dev jê berda hûn hûn neçûn, hûn man. Hay tê bîra me we Cumhuriya Hikûmeta Botan û Badînan we ava kir û çû hûn man pkk Hikûmeta Zabê we çêkir û elan kir. Bera ava Rojava jî bimînij dîrokê rê. Biryarek mêranî bistînin gi mere karibe biherike. En û em ê şer bisekinînin û em ê kewadirê pkk gişî bikişînin. Yanî kadirekî wanî Kurdistana Tirkî a Îranê gil Kurdistana Sûriyê navî li cem Tirkayê û ew navana li cem Emerîkiyan e. Û ev bû sebebê ge inu Amerîkî nikarîbûn dîfaê di ber PYDê bikin bi inu PYD ne pkk yê. Ev musbet e yanî û û çîroka Efrînê û 48 heb ji emnê Tirkî di nav wan de û baz dan û ser serê wan heval Cengîz mesûlê emnê Efrînê îro heval Cengîz eqîd di muxaberatê Tirkî de mesûlê emnê Efrînê ye. Ya ev tiştekî tebîî ye herekat ixtîraq dibin yanî ana îtîlaf jî belkî muxtereq be û ev ev heya ez vêya nasekinim. Lê pkk karê biryarê îro bistîne miletê me ji wêranbûnê xelas ke û biryarê nestîne ew mesûliyê dihemilîne. Biryarê bistîne û telîfonekê rahêjin xwe werin Hewlêrê cem Serok Mesûd bê îja ka karekî bikin bişîn dû Amerîkiya xeyo em ê dev ji Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûrî em ê dev jê berdin. Û PYD xelkê Sûrî bê em ê li hevdû bikin tu mişkîlet na me tune yê. Ew jî ketine hêsîrê qerara pkk. Fe dexit li wê dera bive. Dewlîyen ne mesmûh bû ji Tirkiyê re wilo fire bike. Yanî wek Amerîka gin û tu dê wele bêalî na na Amerîka gi keskayî nedabaya nedihat. Gi Rûsya keskayiya nedaba nedihat. Doyî Pompîdo dibê dibê parastina emnê Tirkî heqekî meşrû ji Tirkan re. Ma ji wilo teyîd hîna xerabtir nefsa bi vê manê Lavrov jî dibêje. Madem gi lewha dewlî ne salhê we yê ya Qendîl mewqifekî din bistînin, me milet xelas kin, berê milyonek însan derketiyî ji derve û îja taliya mayî jî tu derxê fi'len divê em bên eleyhselam. En kesê em bi hêvî ne ev loma nekin. Ewelen yanî tu îtîlaf ne li ber tişkî ye, gaya kirine bismar ciha, hege wê pkk xwe ji nav me derxê ya bo em ê dev ji îtîlafê jî berdin, bes hema miletê me Ji mala xwe neri yanî bes xwe ji name bidin alîkî ew ê rehet bibe. A din Îtîlaf ev hêzê eskerî got birayê Nûredîn got ne li ber tiştî ne yek qerar ez ez berî salekê di Îtîlafê de bûm yek qerara Îtîlafê nanefizîn ê pera dide wan ê meaş dide wan ê sîlaha dide wan ê rewatibê wan î mehane dide wan Tirkiyê ev jî wek Emerîka didate te îstixdam dikir. Ew jî didin vana wan îstixdam dikin. Gelo çi ferq heye? Berî wê jî nîzama Sûrî dida te heya 2004 da. Yanî wexta ku çû hala eskerî divê dewletek pişta te bigire. Ev tişkî tebîî ye. Ji ber vê yekê îtîlaf don simbêlê xwe dide û divê ez rûn dixwim. Ne li ber tişkî ye. Bes beyaneke wê derdixe teyîd bike ji ber nikare dernexê ye. Û bi telî şer şerê Tirka û pkk yê anîne Sûrî. Pkk şer ji nav me derxe tu mişkîle tune. Wayî Hekarê pêxe, hay Şernexê pêxe, Wanê pêxe, Diyarbekir pêxe. Lê teyîda tu mişkîle tune yî. Em em ê bêjin ji Tirka re heqê Kurdistana Sûrî Tirkiyê heye, heqê milet bidê ye ew ê şer bê sekinandin. Te çi berê xwe dayî van belengaza van bajarê ge li ser erdê. Tu hilûlê di tune ne em nikarin tiştî ji pera em nikarin derewa li xelkê bikin wela em ê muxeyemata ji we re ava bikin ya em ê berxwedanê bikin na ne wilo ye. Em karin xweliyên biherikin û em diherikin ji ji ne ji anha de ji sê çar meha de em diherikin. Ma wefdê me neçû Mosko wefdê me neçû Washington, wefdê me neçû Parîsê, wefdê me neçû Elmanya. Em diherikin ev dewletê xwedî qerar in, zêdeyî vî hewî çi ji me tê? Baş e, birêz Fuad, sînaryo li gorî şirova te sînaryo wê bi çi rengî bê pêş di pêşerojê de gelê Kurdî rastî çi werê? Dixwazim te ser vê xalê ji şiroveyekê bidê. Welatên navdewletî û herêmî li ser çar beşa min got jî min amaje pê kir ku hatine dabeşkirin. Îdane şermezarkirin, fikar, piştevanî û bêelîbûn. Di nav wa de dijî operasyonê nehatiye ji ber çi? Hina ez dikarim tişkî bêjim. Tişkî weke qerara biryara şer send û derbas bû wek gulak ji tivingê derket. Tu li nêziyê rê nikar wê gulê bigirê. Tirkiye bigihê ciyê ge xwestiye wê bigihê wê deraya. Çiqa qerar dewlet dextê jî lê bikin û çiqa qeraratê dewlî jî bên. Tê bîra me du heftê çara di Qubris mujtemeyê dewlî giş dijê Tirkî sekinî û qerar Umul Mutehîda jî û Tirkî mat Qubris de. Hel çi ye? Yanî bîmana wê Tirkî wexta ge. PKK şer nesekinîne Tirkiye ew ê here heya dawî, ew ê penaber bibin, pêk tola kevin, ew ê miletê me yê nav nigar here. Lê mayî em çi bikin, em textê dikin û medenî bên parastin. Lê wexta ke mitfeî ji hundirê bajar re derdikeve, em ê çawa ji xelkê re bêjin bera medenî bê parastin? Bera PYD PKK şer ji bajar re derxê, di bajar re di navê. Her cebhata û cebhê din vekê fire bike, muzaherata bike, berlemaniyê xwe îstîqale bike, wek Nûreddîn Ko bera helîfê wê jî li Tirkî bi, rêk li Tirkî divê deq li wir bibe. Dê çi deqtê li Amûdê û Dirbêsiyê bike ya li Enekesê bike. Em karin dengê xwe bigihînin hêzê dewlî û jê pê vê eleqel medenî bên parastin. Û la hewle wela quwete illa billah. Mamê çav.